Ji kûrahiya tûnela tariyê de û ji destpêka zarokiya xwe ve Birîndar Kirho şer û rûbirûbûn dikir bi wê qedera xwe ya tarî û tehr re. Birîndar dikarîbû di nava hemî sikak û kolanên gundê xwe Qastepanê ya girêdayî bi devera aliyan ve bimeşe û hemî mala jev nas bike û bide nasîn. Birîndar ku îro roj malxweyê malbatekê ye ji pênc kesa tê pêk anîn. Ji dayikek nexweş, hevjînek kêm endam û keçek çar salî. Navê min Birîndar e, Birîndar Kirho Brahîm ji gundê Qastepanê me û jiyana min dayika min elhamdulillah sax e û bavê min jî wefat kiriye û ez bergerê malê me. Ez mitzewicim û pîreka pîreka min jî seqeta û jî nekariye ji lingê xwe ve û keçike min jî heye. Gund ez nava gund de dimeşim, ez çim û têm bi adî tiştek weke kenû nebûyî. Kenû ez bînim. Ez dimeşim nava gund de, ez herime mala kê, mal bi mal ez nas dikim. Ji zarokiya xwe ve birîndar fêrî muzîkê dibû. Di heman wextî de birîndar hêvî dikir ku piştevanî îro jêr werê kirin. Ya ku mirov pê têşe, rewşa aborî ya ku tê re derbas dibe, ew kesê kêm endam. Ez ser tembûrê ez çawa elimîm ez kesî me di vada de kes min nas nedikir du xortê gundiyê me hebûn tembûrê dan wilo ji xwe re ji kêfa xwe re lê didan. Wî de ez jî çûme cem wan carna min min tembûrê da Ez walê de wilo min li wa dihsam guhê xwe da wa ez ji wa bandor bûm piçekî ez fêr bûm muzîkê. Kesî piştevanê min ji aliyê muzîkê ve min gote te min got nîne. Ji ber çi? Ji ber wed'ê me madî jî nehevqasî Xwedê heta tembûr jî ya camêr e maniye. Hevjîn û dayika birîndar gewdeya eşq û evîna wî ciwanî ji muzîkê re didan wesifdan. Ez destî bikirim wilo dikevê ertê de hodsî berdê bêhtir ew karê bimeşê herê nakevê. Bedê malê feqîr û karibê wê ê pêkenê û nikaribê gazinî jî nîne. Bêje dek heft pere neçine me ji xwe kirin didê me ew bêjine de wê ênê karibê feqîr û ku nikaribê ji xwe em ê ênin. Ta weke vê her sal ku bû xwedê çûme girkê li gem tembûr ke lek jê re anî. Min got tê de tiştekî te çavê te nînin û tu nikarê şixulekî bikî şixul bê tembûrkê te heta biço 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 teelimî. Ew tembûrka lek me jê re anî. Min bû meşan de malakek hat re vê dê got hûn vî kurkî nadine me. Min got belê welleh seyda tu tiştekî wilo ji me re bikî em te ji bîr nakin. Got bi xwedê medresa koral dêriya. Ez ê vî kurkî bime medresî. Me got Xwedê tu bê em te ji bîr nakin. Xwedê rehmetiyê babî çû kaxezî çêkin ewraqî çêkir axir camêr bêr emrî bû 12 13 sal. Axir birê salekê ma sala dîtir. Me dî carekê di cara da devê dêrî ji dêrê hate mal. Got çilo tu tê malê ev ji te re ev îro istiqbelê te ya. Îro xwendevan derkeve tê di vir de gotê şeş sala li vê dêrê tê xwênê û şeş salê diyê me te bine Şamê tê xericê teyne li vê dêrê tê wezifê. Û birakî hemû jê piçûçiktir bû nikarîbû alîkarî pê re nebû. Ma wilo ez niha jî dibêjim heta gava vê gavê jî ez dibêjim ji xwe re bêje. Hezkirina birîndar ji muzîk û hunera kurdî re dibû çîroka li ser zimanê hemî gundî û xelkê deverê. Wî kesî dikarîbû cihek mezin û taybet bigire di nav refên koma Helebça ya fliklor û hunera kurdî de. Dilê me dikuloy ax Xwedê mala wan xira kir dilê me dikuloy Dilê me dikuloy Bi keserek di nav xemgîniyê de pêçayî, birîndar axaftina xwe dibêje, Ez di malbatek xezan de mezin dibûm, Neçar bûm ku du tişta bêjim, tinebûna dîteberî yan korayetî û derdora hejariyê. Lê min biryara rûbirûbûnê dida nîşan. Boy wilo ev destkeftin in ku bêsînor win dibînin. Ji gundê Qastepanê ya girêdayî bi devera Aliyan ve Berzan Hisên.